Gefên Tirkiyeyên li ser Rojavayê Kurdistanê berdewam. Bi taybet li ser vî bajarê Rojavayê Kurdistanê ku di sala 2014 de bi berxwedana xwe ya li dijî Daişê li ser rasta cîhanê deng vedaye. Serokkomarê Tirkiyê roja sêşemê di gotereke xwe de careke din gef li Kobanî xwarin û got ku ew her tedbîrekê li ser wî bajarê Rojavayê Kurdistanê û navçeyên dinên li Sûriyê werdigirin. Erdogan li ser daxuyaniyên derbarê operasyona artêşa Tirkiyeyê bo ser Rojavayê Kurdistanê jî bêyî ku navbîne HDP û parlamenterên wê kirin armanc. Birileri diyor ki Kobani'yi şöyle yapamazsınız, böyle yapamazsınız. Naha hinek derketin û dibêjin hûn nikarin wiha li Kobanî bikin û nizanim çi. Kobanî xilas bûye. Em çi nakin? Li Idlib li Kobanî û li van hemû cihan çi tedbîrek pêdivî hebe em herdemekê werdigirin. Me wergirtine û em dê ji niha û bişûn de jî werbigirin. Ji dostên xwe yên terorîst re bibêjin. Tirkiyeyê bo wan ne cihekî biberekete. Dema hewildan bikevin vê derê dê bixeniqin. Sayın Oktay, siz başlattınız bu tartışmayı. Demek ki Ev gotinên Serokkomarê Tirkiyeyê di demekê de hatin, heman rojê çend demjimêrberî wî, wekîlê serokê fraksiyona Partiya Demokratîk a Gelan HDP Saruhan Uluç, di parlamentoya Tirkiyeyê helwesta wî welatiya li ser Rojavayê Kurdistanê weke dijmindariya Kurdan binav kir û ji cîgirê Erdogan re got, hûn hewl didin bajarê Kurdan Kobanî ji holê rakin. şimdi bakın Sayın Oktay. Binerin Brez Oktay, li ku derê Kurdek hebe hûn dijmintiya wan dikin. Li Kurdistana Iraqê jî wiha ye. Li Bakur Rojavayê Sûriye û Kurdistana Sûriye jî wiha ye. Bajarê Kobaniyê dil û rihê gelê Kurd e. Hûn planên wê yekê dikin ku bajarê Kobaniyê ji holê rakin. Kenti Kürt halkının kalbidir ve ruhudur. Siz Kobani kentini ortadan kaldırma planları yapıyorsunuz. Suriye'nin kuzeyinden kaynaklanıyorsa Ev ne yekem gefa Serokkomarê Tirkiyeyê li dijî Kobanî. Dema sala 2014 ev bajarê Rojavayê Kurdistanê dibin dorpêçeke giran a Daişê de bû û şervanan li ber xwe didan, di cotmeha wê salê de jî Erdogan gotibû Kobanî ket û dikeve. Li ser van gotinên Recep Tayyip Erdogan, Kurdan bi pêşengiya HDP li piraniya Bakurê Kurdistanê dest bi xwepêşandanan kirin. İzledikleri dış politikanın tamamı çöktü. Niha jî hevserokê berê wê partiyê Selahattin Demirtaş û piraniya parlamenterên HDP ji ber dozeke bi navê Doza Kobanî tên darizandin û beşek ji wan girtîne. Ferdî Sak, Rûdaw.